Li Bakurî gundewarê Helebê êrişên çeteyên Daişê li ser kesên bêguneh ve berdewam in. Her wisa îro li bajarê Mara yê girêdayî Helebê. Hîn çalakvanan ragihandin ku çeteyên rêxistina Daişê ya teror, otomobîleke mayînkirî li kevika bajêr teqandin. Û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li aliyekî din hêzên dijberiyê yên ku bajarê Mara kontrol dikin. Êrişek çeteyên Daişê bi ser bajêr ve bersivdan û taniha şer li wê deverê berdewam e. Li aliyekî din li gundewarê Hemsê jî li gundê Şerîfê yê ku dikeve rojavayî navçeya Firoklos. Welatiyên sivîl gelek zirarê ji bin pêkirinên leşkerên rejîmê û milîşeyên girêdayî wan dibînin. Li gorî hinjêderê meydanî ku îro li gundê Şerîfê leşkerên rejîmê, malbatek ji sivîlên gund bi temamî bidar vekirin. Ji aliyekî din ve li derdora gundê Muhîn yê ku dikeve rojhilatî gundewarê Hemsê, pevçûnên tund di navbera hêzên rejîmê û çeteyên Daişê de qewimîn. Di encamê de gelek kuştî û birîndar ji her du aliyan ve ketin. Li aliyekî din li rojhilatî gundewarê Idlibê hîn çalakvanan ragihandin ku li derdora balafirxaneya Abûduhûr pevçûnên tund di navbera hêzên Cebha al-Nusra û leşkerên rejîmê de qewimîn. Û hate zanîn ku hêzên al-Nusra deriyê sereke yê balafirxaneyê kontrol kirin. Ji aliyê xwe ve firokeyên rejîmê gund û bajarên li derdora balafirxaneyê bi gaza carê topbaran kirin. Û di encamê de gelek welatiyên sivîl ji vê topbaranê neçar bûn. Li gundewarê Şamê jî topbarana firokeyên rejîmê li ser welatiyan berdewam e. Her wisa li bajarê Erbîn yê girêdayî navçeya Qûtaya Rojhilat hîn jêderên Xocehî ragihandin ku firokeyên rejîmê hejmarek avahiyên sivîlan bi şeş êrişên asîmanî topbaran kirin. Di encamê de pênc welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Hevdem bajarê Dareya jî yê ku dikeve rojavayî gundewarê Şamê ji topbarana firokeyên rejîmê bêpar nema ku li wir jî firokeyên rejîmê bargehên sivîlan bi deh bermîlên teqîner armanc kirin. Hêjaya bîrxistinê ye ku ji destpêka vê heyvê ve firokeyên rejîmê bajarê Dareya bi 300 bermîlên teqîner û 122 mûşekê modela fîl topbaran kiriye û hejmara qurbaniyên vê topbaranê gihaye 35 kesî.